بله رولا روسیه ده اسایکرنا پیوندین انقره و شامی ده لاستودیو کردستان 24 ماموی بر پرس کنفدراسیونا روندا کردستانی ل سوویتا بره میوانی منه بخیراتی که امامی Askerlerden kek Cemal. که امامی یعنی وساتی دیتیم که رولا سرکه جبوی پیوندین انقره و شام مسکو دلیزه روسیا دلیزه Armanca Rusya jveye ki çiye? Yani vaka ebdizanın ev şerri alava şerri cihanı girtiye bigişti. Vaki em baş ve revşefan bikin Rusya şerreki de hemberi penci de devleta. Bloka NATO tamamı pişgiriya evedike u şerreki giranji de Ukrayna'yı temeşadır. Kriza, çi dibîne krîza Sûriye û Rojavayê Kurdistan, ew sengereke stratejîk bo Rusya ya ku naxaze gorî berjewendiyê Amerîka tê da bêmeşandin. Yani ew der naxaze wendake û melekî da jî tavîza dide dewleta Tirkiye operasyona bikin. Lê vê axirê piştî çûyîna Beşer Esed li Moskova hinek hevîditinê bi eva gorî analîzê me ne bi raya giştî ra na diyar kirin bi evê ve çi xeberdane lê hema bi giştî diyar bû ku wekî Rusya xewata xwe giran daniye bo parastina temamiya yani nehelweşandina Sûriye hema ha bêjin lê di nav da pirsgirêka Kurd jî heye. Pirsgirêka Kurd Rusya helbest çavadê bigire. Rusya halê hazir pirsgirêka Kurd bawer bikin ne tenê Rusya hemû welat pirsgirêka Kurd danine dereca du. Na pirsgirêka wan krîza wan şerê wanê navberî Amerîkayê ji bo Sûriye hilneşe di Sûriyê çi karibin. Hema vir da Kurd karin rolekê girîng bilîzin di destpêkin bi çalakiyên dîplomasî de bi rêka Moskova derê Moskova jî Washington jî biqetîrin. Çima vê pêvajoyê da eger pirsgirêka çareseriya îro ev operasyonê ser sînorê Kurdistan herêma Kurdistan û operasyonên derdor heya Şengalê tê nekirinê eva ne hema wisa xwe operasyonê planekî mezin heye ku tunekirina carek dinê ew mafê yani Merîkara bêje sed sal nûva xanû dike Bile gotinek heye dibêjin ku dawiya meha nehan dawiya vê mehê yan jî destpêka meha Oktoberê civînek ji alî Rusya ve got were li darxistin navbêna Tirkiye, Sûriye, Rusya û Îranê de. Civînekî wisa demekî wisa Kurd de gora bahweriya te bingeha wê hatiye dayîn? Zaten hatna Beşer Esed vê beriya vê me diyar kir li Moskova bingeha vê civînê hate dayînê. Yani ev jî hate razî kirin, Erdoğan jî hatiye razî kirin, Lavrov aşkere got, gerekî eskerê Tirkiye li Bakurê Sûriya dibêjin, Rojavayê Kurdistan derê. Ama ji bona Rojavayê Kurdistan derê em weka zanin eskerê min ne baware eskerê Tirkiye bikeve cikî Qibris berçava ye. Zû dest jê berde. Çima plan û projeyên wanî cuda hene. û plan projeyê Rusya jî cuda ne. Plan projeyên hêzê Amerîkî jî cuda heye. û di nav vê meydanê da bazar giser erdê Kurd, milletê Kurd û qedera Kurd tê kirinê. Başa heger mesela Tirkiye vekşe û Sûriye destênê ser vî cihî yani. Armanca Rusya jî û Tirkiye jî ew ku rejima Sûriye kontrola wê li ser tevayiya xaka Sûriye hebe. Çawa dibîne? Yani vir da kek Cemal pirsek a heye dîsa jî me hêjir got di Kurd wê meydanê de hene gerekî eseyî bi Kurdara Rûnîn. Ew bi Kurdara Rûnîn Rûs jî dibêjin. Yani lê hema ça bêjin dewlet tê da bê çêkirin yan wê bi çi astê da heqê Kurd bê dayînê yan jî bi ça hevpeymanê rastî neyên xapandin. Ser mêza dîplomasiyê neyên xapandin. Neyên ew kirin te bawer bike pirsgirêka Sûriye wekî Tirkiye lê derê wekî lê derê pirsgirêka Kurd zûtir ekîn.
او جی گریدای هزن کرد ناو دانه هزن کرد چه قاسی براستی به دلسوزی اوا کردی دکن یعنی رولا پاراستنا مافک کرد دکن اوا جی پرس گریک اکدنهش بک ام بیر نکن روجاوای کردستان ده جی چل پارتی کرد هنه اما او هزا کوی داره یا هزا YPG YPG هزار جوره او هنه و د ناو داجی به وی سیستمی را وی قاربن یان بین لیستکا دولته که او کدنه بلوک کدنه یعنی وی ناوبری د بلوک قواد دا یه استراتژیک یه جهانی دا که ایرو شهر اکونومی و انرژی تکرنه و پاروکرنا جهانی تکرنه در ناو دا نین پرچخاندن گرک باشه ده بو نین پرچخاندن اوا فکری منه گرک یکیتیا خورد کن و بری خوابدن حولیری demek زوده بله بله اصلی ریگه حولیری را در باز gelek spas bute که که مامی ماموی استودیو کورسام بیشتر می‌بانیم سپاس